بنزیکبوونا civîna Vîyennayê Îtilâfa Sûriyê dest bi gereke hevdîtinan bi aliyên siyasî yên navdewletî re dike. Duh li Jenêfê, şandarê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura bi serokê Îtilâfa Sûriyê Xalid Xojer re civiya. Berdevka de Mistura ragihand ku di wê civînê de behsa çawaniya pêkanîna çareya siyasî û rawestandina şerê opozisyonê û rejîmê hate gotûbêj kirin. Herwa, berdevka de Mistura Jesse Shine di daxuyaniyekê de ragihand ku de Mistura wêrgel aliyên siyasî yên Sûriyê hevdîtinên xwe berdewam bike û hefteya bê jî bi encûmena ewlekariyê re dicive. Îro reja şemiyê jî desteya siyasî ya Îtilafê bi grûpa Dostên Sûrî re civiya û derbarê civîna dahatiya Vîyennayê gotûbêj hatin kirin ku desteya siyasî ya Îtilafê tekez kir ku divê krîza Sûrî li ser bingeha Jenêfiyek were çareser kirin û toroleka Esed di desthilat û pêşeroja Sûrî de tune be. Berdevkê Wezareta Derve yê Fransayê jî piştî civîna serokê Îtilafê Wezîrê Derve yê Fransayê ragihand ku divê Îtilaf di gotûbêjên dahatî de rolek xwe ya xurt ji bo yekrêziya opozisyonê hebe. Li aliyeke dijî Wezareta Derve ya Rûsyayê ragihand ku Wezîrê Derve yê wî welatî Wezîrê Derve yê Amerîka di peywendiyeke telefonî de behsa hewlên destpêkirina gotûbêjan di navbera rejîm û opozisyona Sûrî de kirin.